Belê temaşevanên hêja çend roj ji bo cejna Remezanê mane lê li Rojavayê Kurdistanê welatî gazinan ji rewşa aborî û rewşa bazarê jî dikin. Dibêjin ku kelûpel gelek giran in. Vê mijarê em dê li gel Xalid Emîn çalakvan ji Qamişlo bigirin dest. Silav bo te kekê Xalid. Kek Xalid çend roj man ji bo cejna Remezanê lê li gor agahdariyên me bi xwe ku em ji Rojavayê Kurdistanê werdigirin rewşa bazarê gelek giran e, xelk gazinan dike. Tu bi çi ve girê dide ger dîtina te bigirim? Êvara bi xêr, spas ji we re we ronî da ser vê mijarê. Bi rastiya xwe jî nirxê heme tiştî bilind e, hem nirxê heme tiştî biha ye. Lê vê cih wextê em wek heviyê dideynin muqarena xwe bi dolarê berê de dikin erzan e. Lê mewdanî û seleriya alemê zehf kêm e. Yanî serekê serê mehanê ez bijme te 8 dolar diçe înternetê, 10 dolar diçe qenîna gazê, 10 dolar diçe ji te re bêjim em bêrê ê elektrîkê eva û serê wa berî wa heme tiştî jî heye li cem te medrese li cem me girtîne rêveberî eva medrese girtine yê karmendiyê erê dibêjin te mesela medrese li cem te mecanî ne belaş in lê zarokê xwe ji Tirbespiyê ji Amûdê ji bajarokên dora Qamişlo wa digihênin. Asta herî kêm 20 25 dolara ji wa disteyne. Ew jî kê serê mehê ji wa ye. Yanî tiştekî wa namêne. Ev kesê ku perî wî hebe. Jê pê de medrese jî nîne. Dewra tem kursê yê zaroka şagirtiyê wa. Mamostê medresê jî bi dolar disteyne. Xwe tê xisûsî bê dewra wa. Ew jî kê dewreke. Di ka başe yê kesê ku ji Ewropa ji wa re dişêne. Yanî ez ê gotinek ne siyasî bêjim. Bi rastî yanî kesê ku îro jiyana xwe ji dest da şehîd e, ez wilo ez dijim li ser vê xakê li vê erdê. Wilo jî kesê ku çûyî Ewropa para ji xelkê xwe re dişêne. Bi rastî ez wî îtîbar dibikim şehîd. Yanî ew xwe belkî yanî gelkî astengiyê dibîne li Ewropa. Heta wa sed du sed dolara ji ehlê xwe re dişêne. Ez wî îtîbar dikim şehîd heta ehlê wî jî dijê. Lê zehmetiya herî girîng gelek mezin. Ma ne her kes ehlê wa li Ewropayê ne û ne her kes jî zarokê wa li wir e. Rastî ev Yanî gelkî zehmet dike ji me re. Yanî xwediyê dikana jî nikarin qezinca xwe bike û muqabilî wê jî yê welatî jî nikare pêdiviyê xwe rojane bikire. Yanî girêdanek Yanî kekê Xalid ger ger em bi awayekî hesanî bigirin mesela malbatek ku çar kes jin û mêr û du zarokê wayî biçûk hene. Di vê cejna Remezanê de tu dizanî cejnên Remezanê li ba me li ba miletê me weke şahiya zarokan e jî mirov dilê zarokan xweş dike. Niha malbatekî ku mesele du kes tê de kar dikin, jin û mêr her du jî kar dikin. Gelo debara wa têrê dike ku pêdiviyên xwe ê cejnê û ji bo zaroka jî diyariya bistêne? Bawer ke na, ne têrê dike û tu nikarê jî wek mesela gotî em li hevdû leva bikin ji roja. Ebeden têra hevdû nake. Ji ber deka bere yanî karmendê dewletê 14 15 dolara distêne, karmendê rêveberiyê 70 dolarî distêne. Bere di do bin 140 dolar. 140 dolar tişter tişkî nake. Em hem meselê heyvê wezean yanî şest 70 dolar ew çû ji medresa û neş tiştekî re. Ma vê jê pêdeviyê rojê ka kerem ke nexweşîk jî li malê hebe, yekî nexweş jî li malê hebe. Ev gelkî zehmet e nameşe rastî ew jî nameşe. Ez ne daw dikim yanî go selerî û mehana alemê bê hildan. Dixwazim meşariya li vê dê çêbin, proje li vê dê çêbin, meşaxil meamil li vê dê çêbibin. Aniha ka digihê ber guhê me bi îtîbar em çalakvaniyê dikin. Yanî rewşa Reqayê jiya me gelkî bi. Munezematê musaeda însanî û munezematê duwelî hemil wê derê ne. Yanî kesafet ke li wir dibin û em munezemata li cem xwe nabînin. Baş e kekê Xalid yanî tu dizanî gava ku rewşê wisa li hemû dinyayê rû didin. Gava ku rewşa xelkê ne baş e, perê ku didin têrî wan nakin. Yanî rêvebirî yan jî hikûmeta wî welatî bernameyekê dê pêşiya xwe çawa dikarê çareseriyan peyda bike. Li Rojavayê Kurdistanê hewldan ji bo çareserkirina van probleman gelo hene kekê Xalid? Xwarka em li vê dê ew nîne taban ber guhê me neketiye û em dipirsin jî tiştek ber guhê me neketiye. Li paytextê tu nerê ji ber ku perê xwe yanî yê emla zehmet dolar divê tê sûkê yanî kiriye wek emlê ji bedela ku musaedê ew alîkariyê bi aboriya bajar re bike ev paytext. Yê me li me li vê derê ti projeyê xuyayî. çav bîne. Yek ya di duwa tiştê ku li cem me heye yanî dibêjinê de iqtisad rêyî ye bi erebî petrol e û gumrik e. Yanî petrola ku derdikeve ji vê derê. Îhtîmalê diberde ser wa para ji xwe re distêne. Qabî dijî gumrika li sînora de ew ê sînorê distêne. Naxwe dibêjin min fabrîqa tiştek hebe eva tiştekî li ber çava nîne. Baş e kekê Xalid yanê li gor te jî kerem kirî, li gor agahdariyê li cem me jî hene yanê nuha hejmarek zêde ya gencên ji Rojavayê Kurdistanê ê ku derbasî xerîbiyê bûne. Taybetî jî Ewropa, Amerîke ê ku derbasî van welatan bûne ew alîkariya malbatên xwe dikin. Wekî ku te diyar jî kir yanî ew genc bahwer bike ji rewşê gelek zehmet derbas dibin gava ku pera ji malbata xwe re jî rê dikin. Lê ger mesela malbatên ku ew alîkarî nagihê wan, rewşa wan çawa ye kekê Xalid? Bahwer ke yanî wek carê dibêjin dewletî dibêjin rewşeke awarte ye heqîqetan teware e. Coma yanî bi hesab nan dixwin, bi hesab kehreba xwe pê dixin, bi hesab embêrê xwe yê elektrîkê pê dixin. Û ji xwe tu bêjê min zanistî medrese û zarokê wa dibistanê ewana xwe jê qut kirin. Û zaroka biçûçik eve çend cara sûret ji we re tên, îtîbar em çalakvaniyê dikin. Tu wa bine sînaa wa li wir dişixulînin. Zarok li cem me klênksa difiroşin, zarok li cem me ji bedila ku bilîsê werê medresê klênksa difiroşin. Li serê şari'a paqpaqon da difiroşin. Yanî gelekî nexweş e. Bicê ka kerem ke li cem me cihê penaberiyê va me çêbûye ji va bajarokên dora ku xirabî Sûrî de çêbûye yê ku şer lê çêbûye hatine cem. Wan jî rastî me wan li bajarê me jî kêm kirine ji avê, ji gazê, ji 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 kehrebê, ji nan yanî gelek cem me yanî mewarid tebîî li cem me ew jî kê kêm rastî tadê li me dikin. Kekê Xalid spas bo te bêguman ya ku ji destê me jî tê ku em bêjin ew e ku Xwedê alîkar bê li aliyekî din jî Rêvebiriya li Rojavayê Kurdistanê li xwe xwedî derkeve li xelkê xwe bizanibê ku rewş çawa ye xwedî bername be ne wisa rojane ku bikaribe jiyana xwe derbas bike. Spas bo te Kekê Xalid Emîn. Belê belê kerem ke. Kerem ke Kekê Xalid. Walla Saqê navê çi ye? Yanî carê dibêjin 10,000 dua bike û belkî Xwedê bi hewara me ve were. Me dixwest 10,000 însan paye bin cehdê belkî en nizam el iqtisadî, nizam el qedayî û en nizam el sehî bê guhertin li ba me em bikarin em yanî bijin jiyanek rastî li ba me yanî layiq bê bi xelkê Rojavayî Kurdistanê layiq bê bi tedhiyatê ku kirî li vê derê. Saeta xweş. Belê saeta te jî xweş kekê Xalid Emîn ji Qamişlo li gel me bû.